Belê, êdî Cohen temaşevanên hêja navdartirîn casûsê Îsraîlî li Sûriye ku tu nemabû ji xwe re hesab bikin bibe wezîrê serokwezîrê Sûrî yanî hemû dewlet bikeve destê wî. Lê piştre pê hesiyan. Bi dehan fîlm, rêzefîlm, dokument li ser Êdî Cohen hatine çêkirin. Îstîxbarata Îsraîlê Mossadê arşîfa wî hemû vegerande Îsraîlê. Mossad çi dibêje? Dibêje wan bi operasyoneke taybet ya îstîxbaratî ew arşîfa Êdî Cohen birine Tel Abîb. Ofîsa Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu ragihand ku ew arşîv ji 2500 dokumentan pêk tê. Di nav de bêguman wêne hene, nameyên wî hene, gelek tiştên teknîkî ku di dema casûstiya xwe de bi kar dianîn, ew jî di nava arşîvê de ne. Her wiha nameyên wî û hevjîna wî Nadîne jî di nava wê de hene. Mesela hûn dibînin îla zewcetî Nadiya, îla zewcetî Nadiya we ehlîl eizza ektubu lekum hadhihi l-kelimat l-axîre ev nameya wî ye ku ji jina xwe re şandiye. Ev name hemû ye. Kengî hatiye nivîsandin ev name? 18 meha pêncan 1965 piştre ez ê ji we re bêjim di wê demê de hate îdamkirin. Yanî Êdî Cohen di sala 1965 de li Şamê li meydana Mercê meydaneke gelekî nas kiriye bi biryareke dadgeha serbazî ya Sûrî hate îdamkirin. Êdî Cohen navê wî Eliyahu bin Şawol Cohen bû. Yanî cihûyekî Sûrî bû, ji bajarê Helebê bû, lê li Misrê ji dayik bûbû. Di navbera 1961 û 65an de weke casûsekî bi navê Kamil Emîn Sabit kar kiribû. Di dema berê karê xwe de jî gelekî nêzîkî berpirsên bilind yên hikûmeta Sûrî bûbû. Min got, tu nemabû bibe serokwezîrê Sûrî. Piştre edî hatibû girtin û di 18 meha pêncan 1965an de ev name wê demê nivîsandiye li Şamê li meydana Mercê hatibû îdamkirin.